Spas dikim. Encamەکەش بکەرەوە. Niha li pêşiya me hûn vî kerwanî dibînin, ev hemû yê delegasyonê Ewropayê ne. Nav de siyasetvan hene, parlamenterên Ewropayê, Elman yên wekî din hene. Zêde germ e ama bawer dikim îro însan ji vê germê wê zêde bandor nebin çimkî kelecanek di hundirê wan de heye, têra xwe ji xwe di hundir de germ in. Vê gavê em dikarin vê yekê bi we re parve bikin. ئەم ڕێگایە سیفتی.